Silav û rêz hevalên hêja. Hûn xêr hatin kanala min. Di destpêkê de bi rastî armanca ku min vê kanalê vekir, kêmasiya kanalên bi zimanên Kurdî li ser dika YouTubeê bû. Min vê kêmasiyê min xwest kanalekê dagirim û min vê kanalê vekir. Ji îro pêve ez ê di kanala xwe de derbarê huner, wêje û teknolojiyê de û derbarê mijarên rojane de weke vlogan, videoyan amade bikim û bînim pêşberî we. Ji hevalên ku ya wan netekûs an ji kesên neteweyên din ku bixwazin videoyê me temaşe bikin, ez ê ji bo wan jêrênivîs weke tirkî îngilîzî bixim binê videoya. Carnan ji bo va karan ez ê alîkarî ji we bixwazim. Ez hêvî dikim ku ev kanal bibe wesîle ji naskirina çand û hunera me re û hişmendiya me zêde bike. Ji bo ku ev kanal roj bi roj mezin bibe, ez tenê van tişta ji we dixwazim. Ji bo sazkirina kanalê di şîroveyên xwe de referans û tewsiyên xwe kêm nekin. Ji bo ku videoyên me bigihên kesên din kanalê bişopînin û videoyên me beecbînin û parve bikin. Heta ku ji destê min tê ez ê heftekê de herî kêm videokê amade bikim. Di demeka nêz de bi videoyê xwe yên nû ez ê pêşberî we bim, bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.